بله چاقاوه دماوه شباوه ایواراوه خوش به هر اون حسابن هبن دلخوش و بختوار بن ایوی دارمونه باش بن اگر ام بخوازن ام باش ببن گرک ام هین بهتر بخبت اگر ام بخوازن وک نتوا جیهانی دوی gezegeni de دوی جیهانی بجین بسرفرازی و بدلکی خوش و بسر بلاندایی گرک ام باش بخبت İşe ve var çi parbekim. Ez işe bu var. Kaz binerim çi parbekim ez beri benim ekranı. İro dve çikecek yok püskürek kebe. 43 sal di ser komkujiya girsiya ciwanên muhabbat derbas bû. Wek hûn di wêne dibînin jî ew ciwan ji hêra bêbext û ew şah û nizam çi jehr û çi ziqûmce dibêjin ku hatin gullebaran kirin, idam kirin. Her wiha li Berlînê şevek hevgirtinê an jî hevgirtina Rojava pêk hat. Ez bi û her wiha koma berxwedan ku ji nuh de hatî damezrandin, yanî koma berxwedan piştî heft sala hey sala carek din xwe da hev û carek din koma xwe damezrandin ji 14-15 kesa jê di pêk de ji koma berxwedan berî ez werim bername dest bi bername bikim ji koma berxwedan bi rêz hozan hunermendê hêja Seyid Xan ez axipîm. Di derheqê konsertê de an jî vê şevê de mihebek agahî jê girt got qedrî zana gelek gelek xweş û baş derbas bûyî nêzîka 4,000 û tiştek ciwanê Alman û ciwanê Kurda beşdar bûbûn. Yani Seyid Xan hûn zanin hunermendkî gelek navdar û gelek kevne digot min tişkî wan coşqûn xwanî nedît pir qal kir. Ez ê bîdarim dema pêşa roja me de ew koma berxwedan û hemû endamê wê nûh em derxin ser ekranê zana tibî em hemkî di heqê xebata wan nûh de û bê pêşa rojê û planê wan projeyê wan çi bin em gotûbêj bikin. Hêvîdarim. Wekî de çi heye? Wekî de li Bagokê hûn dizanin stranbêjê Nemir, hunermendê Nemir, dilgeş, Ozan Dilgeş stranê ku heye digot çi strana xwe de dibêje li Bagokê li Mêrdînê xwîn herikî weke çokê. Bagok cîkî girîngî xwe navkî xwe cîkî girîng heye. Hemû çiya, newal, gund, bajar ê Kurdistanê hemû bi nav û dengin. Li ba me her bihostek xaka Kurdistan, her bihostek axa Kurdistan ji me re bîranînek nîşan dide. Yani bi Tirkî dibêjin hatıra. Ji ber wê yekê em tu carî welatê xwe, xaka xwe, şehîdê xwe, cangoriyê xwe gerek em ji bîran nekin. Ew goristana a şehîdê me yê lê mixabin xerabe bûne, xera kirine. Dewleta bêbext ban ez îro di bernama Tirkî jî digot. Ji dijminê Kurda bêbexttir, ji dijminê Kurda namerttir, ji dijminê Kurda tirsonek tüm millet tune Arab, Faris, Türk. Bi rastî jî nemêrin. Her hokosî bêbextin, qelêşin, nemerdin.
devletek wani karin ji ew milletê Yunanê dizayın dibêje. Heger zinamek, insanek, partik, serokê partiyê bêje, merev karibê eyvallah. Devlet ji devletê dibêje ey qehpe Yunan. Ah, gotnê wanî evana devlet. Neyse. Lê gelê Kurd hew dide givan goristana nuh bike. Wek ew wedil zina homoseksüelê heteşê ku goristana Kurda li Rojava xera dikirin. We bihîst keser sosyal medya. Ew e. Wekî demê çi werpa bikin. Ev bi destûra we be ez dixwazim ji wana her dar tişkî bêjim. Bi destûra we bibexşînin min. İro ev dera germ jî li hember we jî me ev gömlek, qêmîs û çi jê dibêje nizanim. Em dibêjin qutik. Hinek dibêjin qêmîs. Hinek jê dibêjin gömlek. Her neyse. Me îro derxistî ser patron, ser pantorê xwe û nê bibexşînin bergê hundir gelek germin. Stîdo germin. Hicab destûra we be ez dixwazim ji bona van qeşmera her du qeşmera tişkî bêjim. Gu ji gûr dibêje merheba kardeş. Ev peyvî pêşiya ye. Evî Kemal Kılıçdaroğlu tu got najê nakim lê vî teresê din nanê Kurda xwar bi xêra HDP bi xêra Partiya Kurda bû însan herkî hat naskirin lê kes zindanê piştî sê meha bû îtirafçî. Yani îxanet bi Kurdan û Partiya xwe kir. Xwe ev ya bi xwe nekirdi hûn dizanin. Ji ber vê yekê netewa gelê Kurd em li dijî biratiya gelan e. Ji bo vê yekê me kêra xwe di bêrîka van homoseksûla dîtine. Ji ber vê yekê em nema baweriya xwe bi Tirk û Ereb û Ecemat dînin. Bira kesî li xusûlê nenê. û neye ku di doh carê ku di doh sê bi dihan e. Herkê em ê ser wan biaxivin. Me Tirkî anî bû ziman ji bona awan kesek ku bi Tirkî nizanîbûn û Kurdiyê ev qehremanê mezin kurê Kurda di cîhanê jî de merev karî bêje ji bo Kurda û cîhan jî wanî wî didinasin serrok û rêberê herî mezin, lîderê herî mezin Selahattin Demirtaş. Xwe da qebûl kirin. Yani wadê gemer bêjin bêguman cê Serok Öcalan tişkî dine. Cê Serok Öcalan gelek girîng e. Serok Öcalan ne kes xwe digihêne û cara yekemîn nava Kurda de yekî wanî hat wê dîrok binivîsîne. Wê dîrok Serok Öcalan binivîsîne. Lê Selahattin Demirtaş bawer bike ne kêmtirê ji gelek seroka. Ev xarmal tenîstê jî hûn nas dikin jê dibêjin Pervîn Buldan. Ew jî cara yekemîn hevdîtin pêr çêkir ew wêne pêr kişandin. Mixwast ez veya jî bu were pêşîwekim ji ber me Tirkî jî anî bû ser ziman lê kesek godarî nekirine bi Tirkî jî nizanin ji bo yanî. Em werin. Çi dibêjin vana? Hadep binêre îja tiştek zora min çûye. Hadep grup başkan vekîlî. Serokê gruba vekîlê serokê gruba Hadepê. Bî trolatînin ziman. Binêre. Ew nivîsandina kê nivîsandibe bê axlaqtî kiriye. Kê anî ser ziman jî bê axlaqtî kirî dibe Xwedê giravî wê alîkariyê bide Kılıçdaroğlu. Serê kêrê û zikê zebeş. Ji bona me CHP, MHP, AKP, Cacûn û Qawûn navê yekî
همو بو لی خلکی نابک لیکر بون دگوت بو جاجون میرک چو زخور ایجا اب همو آنجی جاجون پتیخ دفروتن یازی هند بیزن که هنگ بیزن کلک هنگ بیزن پتیخ هنگ بیزن جی قاون لی پتیخ دفروتن ایجا ناوی بدزی که خلکی لپاسوی زیاد گوتن جاجون جاجون جی ناف کی برادایی بو لیل پیشوی جی زیاد گوتن مرحبا خاله حمو مرحبا حمو اما لپاسوی زیاد گوتن جاجون ایجا یک چو وی پتیخا بکریا خاله حمو جی پتیخ دفروتن کازمان قشمراج بر راکم ایجا ایک پتیخ وی بکریا حتی کلجان بگو چو جزیبلاک بیجه خاله حمو کیلا پتیخا بچه خواسیه خوششاش کر گو خاله جاجون پتیخ بچه خواسیه اما خاله جاجون راج دسه پتیخ رو تیور کر ایجا برانو دوستنو اوان جاجون نازی نمه گوت دویس بیجه حواله خواه بیجه حواله من بیجه من حواله تا کیه اشتر بیجم تو کیه آنجی تو چیه بانه وانی جنه ده اب نوی چی بو وی قرستی دخوازه خودر که گنده ملی چروریه براستی جی بی اخلاقن لی نانه کرده خویت ایتونه چه ما موی آنی سر اکرانه از خوازم سازی و پارتی کرده بزانه به کاش بونا چه یکی وقت قدری زانا و حوال و دوسته دن امن دجی براتیا گلان آجی امن دجی ترک و عرب و عجم و رومیان برا کس سک جمر نویش ده فلان زمانه ده فلان دمه ده هنکی مهده حوال زانا هینه جی نامده نزا چند چی کنه ده نامده هینه جی چند چی کنه مگرناده مگرناده از المترسیان منه اف شک و گمانا منه حیاس به برای مر به بابی لولو روزاک از پیت ریاوی کم و از ترکم تو کرده از عربم تو کرده از فارسم تو کرده از آلمانم تو کرده از روسم تو کرده روزاک از پیت ریاوی کم وقت روزاک از وقتی نمشو ام دخوازایا انسان جی دفعیه دخوازایا انسان جی دفعیه ده و کچ باب و لاو ایرو درجه که دنه ام لدیجی هم درد کرد اگر برجواندی دایی که برجواندی وی نباش هره وش خزاق و بستاب هر تشت به برجواندی گریدایی سر چاوی من و سر سری من ترکه دوستانه مبهم رایه حواله رویه هم روینه بهبره سر چاوا لی حد وی سینور وی گرک هبه ایجا کرد وانی ناکر کرد دلیه خو حیا داویه بدک فرمو خرا بچوا 1071 از مغولستان هاتن کرداجی دلیه خو بکر ای وانی دیسی وانی از جانال دیرو که نرن آجی لیکولی ندکم اون روشا ایرو نرن قد فرق چه نوی قد فرق چه نوی فرق چه بویه تکنولوژی هاتی گویرتن کرده حبی خواه به تکنولوژی پیش تخصی وگی اتفاق تو ایکا ام چر بکن وی چاقی مادام مثلا ام تشتاق امي بكن وكوي سبي بشتاخو بدل ما تركو عرب فارس ألمان روس أمريكي من أمريكا بقاسي من كسي نقوت ياشاسن أمريكا از بريبرجي خوان رخندك قدري زانا الرخندك هنا جي
اسکارم دوی بیجم از دوان فکر رمانا دارم اگر من توز نداتانی سر امریکا و اسرائیل من دگوت و از بیجم ام خوار دجمن از زیاده نکن اوان وان ببختان مزنن و بقوت و مجالن لهمبر ما قطر تنیه لهمبر ما سوریه جی تنیه لهمبری ما یونان جی تنیه لهمبر ما ترکی لهمبر ما امریکا آگ دنیای برید بهیه اسرائیل امریکا اگرک چما میبانا رو دیگه ما شبازی چما دسته خوب شدیم چما میبانا بجمنه خواهد او از وی هاویل دجی yani از نه حیران امریکا می از نه حیران امپریالیست سیونیست اونجا جارتوست مسلم نه زویاوی لی dibêjiya başê nebaşa hene kötülerin iyisi başê nebaşa îro ji min re heger bê Amerika bê Tirkiye ez ê bêjim Amerika bêje Rusya û Tirkiye ez ê bêjim Rusya çi dewletê jî bînin ez ê bêjim şeytan di şûşê de bû şûşe jinikê nizam çawa kir şeytan got teq û şûşe derket îja ew ne şeytan bû Tirk bû ê şûşê de derket û pêve got te dêz çawa şûşê derketin jinikê got tu derawa dikir tu ne şûşê de bû wala got şûşê de bû şeytan got ez şûşê de bûn te qapaxa şûşê vekir ez derketim jinikê got hesektir viya tu derawa dikir hek tu şûşê de bî ew gewdeyê te wê çawa têkir şûşê heger tu rast dibêjî ka têkir şûşê şeytan got xirr ket şûşê jinikê jî got xirr qapa kir mêrek got yê sêyemîn şexsê sêyemîn got 40 salî ez mijûl bûm ez xebitîm ku ez vî Tirkî têxim şûşê piştî min xi şûşê jinikê di 5 deqa de ew xi şûşê Tirk di şûşê de got ya Rabî şeytan di şûşê de got ya Rabî tu mij vê jinikê biparêziyare madema ev jinik hebû wek şeytan te çima ez xwe xwendin madema ev hebû nehewceyî min ji min çêtir û deh qat jî ji min şeytantir e ez dixwazim vê bêjim em çi qas jîr û zana bin jî di hêla fît û fena de di hêla lîstoka û entrîka de di hêla lîstokê bêbextiyê de em nikarin avê li destê Tirk û Ereb û Fars axin bi taybetî jî Tirk perwerdetiya lîstoka dîtine vana perwerde tu ji bo axlaq perwerde nedîtine nexebitîne ji bo dewlemendiyê nexebitîne ji bo bibin mezin bibin nexebitîne bi tenê çawa lîstoka bînin serê milleta çawa milleta bixapînin çawa milleta bin egemeniya xwe xin bin destê xwe xin aj bo ya xebitîne wekî tu şolê wan tune binêre bawer bike ew coğrafya wan ew coğrafya her tişt çêdibe lê nexebitîne bi tenê xebitîne wê çawa cîranê xwe netewê navxwe de wê çawa bin pê bikin wê çawa bi wan birîzin wê çawa wan ji xwe bikin kola û wilav îja Kurdik peyvek pêşî hayê dibe
غلامی آغی هیه و یاورجی غلام هیه yani ew îro di cîhanê de em karin bêjin dewletê sêyemîn in mesela hember Amerîka li hember Ewropa li hember gelek dewleta destê wan ser hevin Tirk yani em herin karin bêjin el pece dîwan disekin mesele tê a Kurda ew jî ser serê me axan e yani divê berê de êgê wan dadikir li hember wan em yani bana jî merevê bînin ziman dostno birano ka em binêrin ez ê were çi parvekim li Berlînê ez bînim ser ekran kamelê temaşevîn ji bo ez pir di vê naberê de ez dixwazim hebik di derheqê koma berxwedanî nû gidîsê hatî damezrandin hûn dizanin koma berxwedan ji destpêka şoreşê de ez di wê bawê de me nemir miskîn şehîda giranbuha em li hember wan rêzdarin wan bibîrtînin hozan çiya Sefqan ez bawer dikim Delîl Dogan û gelek bi taybetî jî mizgîn ev kom damezran dibûn û xebata vê komê gelek bi pêş ket gelek hat hezkirin bi strana li ser Komutanê mezin Mazlûm Korkmaz Masûm Korkmaz bi navê Egîd bi wê stranê jî pir deng da û her giçû mezin bû koma berxwedan her giçû mezin bû paşê piştî pêşeş heft sala berê ev mîrmizîk û gelek muzîk û kom û akademî û neçeme û me derketin vana êjî dik ew koma jî ezad kirin herkes xwe bû serê xwe bû hunermend dikî lê camêra nerîn di çand û kultura Kurdî tê talankirin û kî benê xwe diqetînin ji xwe dibe hunermend û ev çand û kultura ku bi ked û emega gelek şehîda an jî gelek mesela kesek bedel dane hene nerî ew dava wan ew keda wan bi avê dere û gelek tişt berova jî dibe hewce man an jî mecbûr man komê dîsê ava bikin û dest bavênin ev talanbûna çand û kultura Kurdî biya min wê gelek tiştê baş bibe û biya min gerek dest jî bavênî û îdin ne hêsan bi yanî ne rihet bi yekî bixwaze çand û kultura Kurdî bi kar bîne gerek destûrê ji cîna bixwazin destûrê ji hinka bixwazin her wiha ew nebese ew têr rake dema stranê çand û kulturê jî bêjin çewt çewt dibêjin mesela ji dêvla wêre min stranê guhdarî kir ez tim dibêjim nabêjin roj dibê ro tu nikaribê ro çûye ava gerek dibêjin roj çûye ava roj roj tu nikaribê robeş robaş dêbê roj baş û gelek tiştê wanî me re bibînin ji wan yekî Soltanîk hebû yekî ji Dêrsimê ye navê wê çi tirkî mirkî dibêje min navê wê zanim ji bîr nakim berbat yekî berbat lê misto îja evanê wanî tu wan jî kê li ber xwe nakeve carekê tu Kurdî de nêr û mê heye heger te got lê otomîkman tu dizanî ku ew jin in heger te got lo tu bîsê bizanî ku ew jî mêr in
لێ وێژنک مستۆ ناوێ مێرە نه yani مستۆ مستەفا ناوێ مێرایە ودێ تەگۆ لێ مستۆ reziltiye tiştî berbat tiştî bê axlaq e ودێ xwediyê vê çendê tunebe xwedê vî kulturî tunebe her kes wê li gora dilê xwe bêj û êk benê xwe biqetîne ya duhemîn gelek hunermend jî çêbûne ama êk du strana zane dibe hozan û hunermend û ting ting bû ew jî ne rast e gerek hine berpirsiyatiyê bikin xweziya hunermendê mesela em ê bêjin gelek welatê Ewropî gelek ji wan di dibistana de ew şagirtê yani ew telebê ku dere dibistanê ew şagirtê dere dibistanê ji sedî hezar amûrakê hîn dibe perwerdeyê amûrê dibe çi ye amûre esturmant yani ji sedî sed ew wî kesek dere dibistanê jî gerek hînî amûrê jî be ev kemanı ev orqı ev sazı ev gitarı ev ritîbı ev meyî bilûrı gerek ji ber ku netew pêş ketiye û hemû bi nota dizane xweziya netewa Kurd jî wanî di hêla çand û kulturê de di hêla muzîkê de pêş ketiba ne pêş neketiye ez geleka godarî dikim bira bibexşînim dengê xwe nasak dengekî bêterbiye dengekî kêm ama gelek û heqê sezer nadin sezer yani niha min çepik heq nekiribûn çima hûn ji min çepika dixin niha gelek hunermendanê bi şeref bi namus ji dengê wan jî û hunerê wan jî ji bona guhê însan nexweşî ye okta deng jî tune ye lê ji ber ku qedexeyê ev çand û kultur ew jî ji Kurdî gotiye em lê godarî dikin niha vî çendê wî alî hinek hatin rojevê ne hinek hunermend hatin rojevê ew hunermendê hatin rojevê oxtayê gitti bipîve dengê wî okta tune ye li ser tenûrê herkes wan strana bêje gerek me re bana jî zanib ji hev daxe ev qusur û şaşitî a meyê a netewê Kurd e a gelê Kurd e ji ber wê yekê pêwîst e koma berxwedan baş kir qenc kir ku dîsê bê damezrandin û her wiha mesela çend hevalê li min digerin li min geriyan jî mesela ji wana ji İngiltere geriyan ji wana ji Almanya geriyan ji wekî digerin dixwazin bibin endamê koma berxwedan ji niha de însan dixwazin ji min wêrê min gotibû ez hinek dengbêja hez nakim ez dîsê bêjim gelek dengbêj ez li wan jî godarî nakim li wan jî hez nakim nivîsandinê me mosta çima tu hez nakim binêre keko ez heqaretê ji wan nakim lê ez wan dengbêja jî hez nakim dengbêj hene û dîsa dengbêj hene dengbêj hene fesadiyê gellaciyê dikin û xistin nava gelê Kurd dengbêj hene wek Hisêno wek Şakiro wek çend hebêde hebûn min navê wan ji bîra kir wek Meyremxan wek hinka geleka dîrok û tarîxa Kurda meşandin anîn ziman qehreman û ew kesekî li hember mesela li ser mala Seydo gotine kî mala Seydo li hember dewleta Tirk serhildan çêkirine di berxwedan e ew wana êwellah li ser mala Bişarê Çeto gotine li ser mala Emê Gozê gotine li ser gelek mesela ew stranekeyê dibêje ez ê pismamê xwe ji zîndana Amedê derxim û ez ê ew
سر زر سر خوشی بقتیم جر بکم جهاز باور بکم هور بزمار و از نظام پر سر خوشی بکم حفصار او دلتش دما پسمامه مدر که نوا osmanlıya bira nebezi çi suarı ki bir pergal falan ne dama mera bir strane godarit ki mera herz tabi eyvallah le naus dengbezi wan bendeme dengbezi le naf şakalar mı deniyor lo falan kese o bavetek der hayfa bave xalin lo eşire xota halanatım lo nizam çi ser doxin moxin ser çmişt ki wana diyecek wana ne dengbezi wana fesadın Şabravan stramatranacı ne bezi? O hunjilvan strana godari ne ki? Kazak çebuye. Du habalar du xustiye. Ya kati kustir. Ne havdi dinava kudad şerru o cenge dise gur beke. Tu kurda berber havdi. Ama az dizi wanden bejanım havanno dostno branno. Az nel dizi çandu kultura kudimi. El dizi wanden beje ki kurda berber havdi de. Anji jinik bedeli xozavuci. Ne var? Anji jinik bedevi mer xarab, mer naxoşk. Ve ra stran ki seber. Çiye? Mere xarab ve mere pis ve azet hembeza wî kevim yade ve mere xarab ve azet çawa qarabi meri bikşîne û anji nizam kale hafte. Ya bana tişni berradayine. Eğer duve çirokede gelek jine var hebenci zuvi meri il rave jibergil duve ravşe strana tri çekirin. Az wan den veje hazdakin veya bizanibin. Hoji jwan hazdakin. Hoji jwan godarinekin. Hoji jwan godarinekin. Ew den beje gilser memuzin gotine. Ew den beje gilser adule û şerif gotine. Ew den beje hene cana kilavlame wani wana jî evînine okey. Lêvanê dibêjin zan wana el dijî wan. Neyse ya. Em warin ser koma berxwedan. Li paytextê Almanya li Berlînê ji bo hevgirtina bi Rojavayê konserek mezin hat li darxistin. Bi hezaran kes beşdar bu beşdarî konserê bû. Hunermendan hem stran gotin hem jî balkişandin ser krîza miroviya li Bakur û Rojhilatê Sûriye. Konsera Kolom Bihalê pêkat. Ji hêla înîstîfa Berlînê fir Rojava wê hat organizekirin. Fir Rojava tê çi manê? Ji bola Rojava. Fir ji bo. Ez çewt nebêjim ne? Erê fir. Fir ji bo. Yani bir Türkiye bêje Rojava için. Fir mana xwe için. Fir Rojava hat organize kirin. Di tevahiya şevê de peyamen piştgirtiya ji bo gelê Rojava hat dayîn. Li vir îşaret bi rewşa civakiya li Bakur û Rojhilatê Sûriye ya dibin êrişê de hat kirin. Yani gelê me Rojava hîne jî dibin xeterê de û her dakika her saniye dibe ew teroristê Colanî û tevgera terora Heteshê Daişê êriş bikin. Ew anîn ziman li Berlînê piştî heft salan koma berxwedan derket ser dike. Yek jî
کلیین هری بالکش شوا درکتنا کoma برخودان بو. Yani بفکرن ev koma berxwedan hekûs berheme û muzîk û stranê afirandin û perwerdedan û kirin û ketin û rabûn û konser piştî heft salan derketinê hembergel û konser jî tiştek min hat gotin 4-5 hezar însan ciwan hemû jî ciwanê Alman û Kurda qiyamet rakirin salonê de. Komê piştî nêzîkî heft salan dîsa performansik pêşkêş kir ji hêla bi hezaran kesan ku salon tijî kiribû. Demik dirêj bi çepikan kêfxweşiya xwe nîşan dan. Bi konserê de gelek hozanvanên Kurd û Almanên stranên xwe gotin. Kesê çalekî rêxistinek kirin anîn ziman û hevgirtin wê bi rêya çand û hunera xurt dibin û wê xurt jî bibin. Di vê naberê de wek li ser navê we temaşebana û li ser navê malbata Zana TV jî her wiha moderatörê Zana TV jî hevala Şêrîn û Kekê Rênas û dostê minî gelî giranbuha dostê minî ezîz hûn dostê hêja ser ekranê em di xebata koma berxwedan serkeftînê dixwazin hey serkeftînê em dixwazin dubare ji wan re serkeftînê bixwazin û bijî hunermendên hêja koma berxwedan. Ya min gelek baş çêbû wê pêşiyê li gelek tişta bêgirtin li gorek ez bi wan re axivîme bi endamê komê re ez axivîme ez ê bizarim wê tişkî xweş pêşkêşî netewa xwe pêşkêşî gelê Kurd bikim. Wekî de ez wer çi bixwînim, wekî de ez wer tişkî dijî bêjim. Li bavokê ji nava goristana wêrankirî peyam em ê wan ji nû ve ava bikin yanî goristana. Goristana şehîdên li Çiyayê Bagokê Mêya Mêrdînê ji aliyê leşkerê dewleta Tirk hatiye wêrankirin. Malbatên şehîdan yên berê xwe dan vir li pêşberî tişta bi çavê xwe dîtin. Hêrsa xwe nîşandan û gotin ew ê pîroziyên xwe her zindî bihêlin û careke din goristanê nûjen bikin. Pîroziyê xwe yanî ji ew goristana van şehîda ji bona gelê Kurd bi rastî jî bi Kurdî qebe bi Kurdî mihellîkî gundîkî ziyaret in. Her goristanê cangoriyê Kurda ji bona me pîrozgehin Mekkeyê, Medîneyê û ziyaret in. Bîsalî bû. Bi dergîstî bû. Wê zemawenda wî di demek nêzî vî çêbiba yanî daweta wî çêbiba. Lê wîcdanê wî nehişt. Birayê wî li çiya bû. Pêwîst bû rahêlçeke û her di gazî û hewara birayê xwe de. û ji dergîstiya xwe re got an jî hevgirtiya xwe dergîstiya xwe jêr got. Li benda me be. Ez soz û peyman didim te. Ez ê welat rizgar bikim û zemawenda xwe te li qada gaziyê şoreşê ez ê pêk bînim.
خاطر درگستیا خواست درگستیا ویجی بقان داوی دلگرم بو بقان داوی دلخوش بو گو هر عزیز بردلی من ازی سوز و پیمان دادم ته حتی آزادی و سربخوانه کردستان دید وی دلی بیجی از el bendata bim. Divê nabirêde. Ez jî tedereka zemawanda xwe bikim. Ate û xwe. Xatir jevdû xwestim çû. Belê dijminê nemert, an jî namert û bêbext. Kemîn nanî. Ew goristana wan şehîdayê. Ew goristana a xortê 20 salî ye. Piştî şehadeta xortê 20 salî dergîstiyayê got زواج و jiyan li min heram bêyîte. Wî ji rihîş çeka dergîstiyê xwe û îro heger em jê dibêjin jin jiyan azadiyê heger îro em bi yek pezê jî serbilindin ew qîzê bi dergîstî bûn. Ew keçê Kurdayê bi dergîstî bûn. Gelek jinê Kurda ji hevjînê xwe got mêro malxo hevjînê min şêr şêre çi jin çi mêre ya ez ya tu gerek em tevî şoreşa Kurda bikin. Mêr got ez ê herim jin got na ez ê herim ketim pişbirkê mêr got na ez ê herim ez mêrim jin got dihere lo ez jinim ez qehramana tu welidînim ez dayîkim heger tu mêr bi mêrê wek te dayîka min û te xulqandî lao ez ê herim yek wî got ez ê herim wî got ez ê herim got werin em heyv û zîv babênin dibêjî ya ew peret avênin hewa jinik bi ser ket got me hevjîno mêro tu ma bimîne ez derim şoreşê hevdû hembêzkirin tu ew îro ye pezê ye ne bi hêsanî ne tewakkelê Kurd hat vedilê heger îro qîrqîra yekî wek min ez bêjim hewara Xwedê lîstokin derhewa dikin rêxwerej dikin bêbextin qeşverin qelêşin bext wan tune ye nê lîstoka wan bêbexta ji ber wî ew ez dibêjim binêr goristanan şehîdê qehremanê Kurda wêran kirine xera kirine di tu ol û dîn û baweriya de tiştê wanî tune ye tu netew tiştê wanî nakin herin goristana Tirka li Budapeştê ye goristana Tirka li Budapeştê ye Budapeşt e paytextê welatê Macaristanê yek cizgîk tiştek bi wan goristana nehatiye û ew milletê Macaristan bi qandî gunehê xwe ji Tirka hez nakin lê rokê yekî neçûyî goristana wan xera nekiriye ne hûn dibên em birê hebin di Qur'anê tiştê wan tune ye tişt li dînê İslamê tiştê wan tune ye û ne hûn dibên em mislimanin heger şeref û namus bi Kurdar hebe ne dibin ne bi rêya mislimantiyê dibin birê Tirka û ne bi rêya demokrasiyê û aştiyê dibin birê Tirka li hevatin tişkî dine biratî tişkî dine ji xwe heyf û xebîneta dayîk û bavê min ku ez vala jî ji wan bikim ewlad biratî çi ye wayê ji ber vê yekê bira kesik ji li qusûla em nenêre ne ew sazî partî ne ew sazî partî bira kes bi şeref bi namus ez ê bibim birayê her netewa çi zindî ew di vê gezegenê tiştê zindî çi ye
غزالی کیروشکر شعر روی هر تشتی نه انسانی هر تشتی از ببین برای وانه زندی همویا خودش دایجه نظام برای ترکم ابل جمع نت ها تجوال به سلام علیکم اری چما زینبش یا دل انسان تشکی دنه مرحبا بین تشکی دنه از بغیر مسلمان جل دجیم بیم سلام علیکم مرحبا و چاوانی او آغافتن دانستندن تشکی دنه لیکن دل خود درخ او بدوان تشکی دنه از وید بیجم دواره از نا بیجم دجیوان بین نه بکنن درانه خور شیانه و بله کن بکنن لی برای یاوت دلی وده به ایجا کرد ور ناکن کرد ور ناکن بری ناب سال که یک لسر مسنجره لإزمیر المگریا حتی دناب حدود آخر فکر گفتم بقدر زانا در ناکه سر مسنجر المگریا کی بیش از درد کم خود شواتون دیجم من مستحه بخدا از گلگ نه از زحف شتحرزك مش قاش تحرزك بسر جاوا بيش دردي خو ليه اتشكي بشتاري تنابو نا اتشكي وقت انا فكر چي تشتك وقت منا فكر كي جا تشما لدجي تركاي هذا اجابه برون بو كيش ما دجي تركاي قول بله وجا خالكر تدي جاناس خلا فابريكا كيمياء ده فابريكا ده ازو تركان نابان شغله حقوش بحزك بيم چای بناخن بيم قهوتیه ناکن تاشته ناخن و سرسبت به گناهیده نظام تشت قط بتر جمر قوت كيكو مقول تشتك تيت ناجن ينتش كي دنهنه نما ساق اشتر تيت بروش خوش وري ام قهوه كي تدخل كم شاي كي ناو مسألة منك تشتك جير قوتن ليه شو سفره هات نقطه مینا بره زبر ويه که پرسکره کامل ورده پشتی گلک سالان گورستانا شهید عگید سروجی آیتن تکین علی چای باگوکی لی نافچه یا نسیبینه یا مردینه زبو مالباتان هاتن بکر لی بله دیمن ایشا مالباتان و حسکریان خواه سپارتن آخه و کورتر کرن او تحریباتا او ویرانبونا گورستانه خودانه شهیدا گل خنگین بون و ایشیان و زنه بده شهادت آوان جیان کرن دما AKP پیوازویا 2015 دا گورستان شهیدان جاره کردن ز عالی لشکرین دولتا ترک و هاتن ویران کرن لشکرین دولتا ترکا داگرکر کبرین گلک گوران شکاندنه حتی هنک زگور کولان بونه مزگفت و جیهن آویان لسر گوران زی هاتبون ویران کرن مالباتین که سردانا حرام کرن لپیشبری هووتیا لشکر دولتا ترک به حیث بود لسر گورستان ویرانکری هرسا مالباتان گوتن نکارن و ایشه و بیجن مالباتان دیار کرن کو
تبي حمو ويران كرنا جي اوه گورستان جنوف ده آوا بکن و بیری آنین حسکرین خواه زندی بهل ده تن نوا تن نتواده ده جیهانه ده هوانتی اکوانی قد تنه هون ایجاد زاننج بوچه از بیجم آشتی والار چه نابه براتی والار چه نابه و چه جناب آنا هنک کرد دل خو خوش دکن به تایبتی هنک ولاد پرور آجو ولاد حس آجو ولاد وزیه یورسور از سند خو وک هون لبندن او تشتا چناب وک ام هیوی جید کنو تشتای چناب ایرو یکی نوچوان او جی نوچوان تلفونی بکن اما خیلی سر روزا من دیگو قدری زانا گوجا جان آلتا گودارید کم لی گوشبیر نکه جنرال عبدی نه یکی نزانه نه یکی نزانه تشتیت زانه گو اوجی زانه ان کنیا مگو بگو من حتی از دهلا زانه بونه زانستینیه ده از آویل دسته وانا کمیاو یعنی ایمه مگو بتنی استینیم زمان ایجاز برویه که اجید زانم گلک قهرمان و رهبری من هنه زانیاری من هنه اگر جار جاناجی استینیم زمان از دخوازم ام نکمن خفکه ندی میرک لاوکه خوشاندی جر دایی دستا شربک دایی دستا و سیلاک لخصی گوتی هر آبه بینو زوره او نشکنین ها شربک نشکنین حوالی گوتی فلاکس لاوکی نچوی آبه هینه شربک جی نشکنانی تو چما لیده باوی لاو گوتی حوالو پشتی شربک شکنان رو بیوه از لیخمه چند پرادک لی نخمه چند پرادک اگر اف جار جانا ناجزانه اف گوتنه وکای نصیحتا از بکارتینم نگ اجوان با عقل ترم نگ اجوان چیترم نگ اجوان زانترم بتنه از خوازم بینم بیراوان و ازی هر روز بیش ترسک منه از وروی ترسا خوش بیش ترسا من به حسانی شیر و قهرمان کردا کو هیویا منه سیغورتا منه سیغورتا هبونا منه او قهرمان خودی چک کو بین استوکا وانا او چکا برد اما ویچه همو اگر ایرو جار جانا اما خفتنی جدکن خیروان ام بوان پشتامنی یا ام بوان باور فقط خوازم تشکی بینم بیراوه دما وانا بچک بین نواره قی براتی لحواتی آشتی چه نابه دو حد ملت شردکن چکی ویجن ای ویجن پکی چه با هیلا کرداج ترکان نابه جونجی چکی خودینن قی چه نابه نه دولتن قدر زانت به چیا وانا دولتن ما تو حبر دولت زبانا من PKK gerilayı PKK çıkması Çin'e devlete Türkçe bu mu? Eğer avut bezniya denavan ne nukadı bezniya terörist. Zubamiş devlete Türk terörist. Eğer devlete Türk xudi arteşi zubami avcı arteş. Türk farklı tüneyi. Fakat tişkivani çekirini. Az devletim az benimçe az maftarım az karım beşim. Ama bunu kabeze. Gitti zamanı xozedem gitti terörist. Mesela Rusya, Ukrayna sivil hevdu beji, hevdu verin. Rusya karıcı Ukrayna beji orduya xallahu buke. Orduya xal fes buke. De biyamen de seri de Kurda şaşkır. Az disej vardı beş. Şaş buna on de verdi ebu. Garibim gota em çeka xaber nadın.
çeka le em çeka falan berojim karninin. Roja meçek le hember ve karani babu bu zalibin hun çi bejim verin bejim. Hun çi bikeci bikin. Ev kalama hayyaj ezberlame çektim desteğimi de yine. Şeref aspet tişkicilanı bir sinema. Bir tane jimir buyu ahlak bir kalame az penevse az hember Hayanam tişkip beni bir sandina. Derle hember ve. Ama desteğimi de gerek sazî û Partiya Kurda ji wir bigotina. Çeka me heye em helbeva kanînin. Xelas. Dema hûn zulmê ber bikin, em ê wê çaxê kar bînin. û gerek bernedin jî. Me zimanê Tirkî got, me tirsiya xwestînim ziman. Gelek mewkî û coğrafî û şikef û gir û newal di destê gerîla de ne niha hakîmin. Tirsa cüwe tirseyê. Wan dera vala bikin. Leşkerê dewleta bar ketxwartê kevir. Dîsa tirsa cüwe tirseyê. Debê law Amerîka garantör, Almanya garantör, nizam çi garantör, çeka dînin û serê ben ji destê wan birin. Wê çaxê biran çi bêjin bibêjin nemakarin ew cêge ketxwar ketinê nemakarin bistînin. Ya min xwe bira vê îşê çekê ji bîr bikin. Bira bêjin ew xeta me sor e. Hûn da xwazin em ê aştiye bikin, hûn naxwazin em li cêx û li cêx. Em heyêşê xwe ji wan hînin. Bawer bike gerek helwesta Kurda ew be. Ya ez nezanekî cahîl ez vana dibêjim ya jî nizanim. Ez nizanim. Bi rastî jî gerek Kurd wanî bin, wanî bifikirin jî. Wallahîn ve billehîn heta ew zangoha şest û şeşa hebe hatta ew kanûnê 402 çî hebin ne ew tişkî didin Kurda û ne Kurd tişkî distînin em ê awanî bêçav em çûn Qahîrê, Yemenê, Libyayê, Qorê, Çanakkale em mirin em ê wê mirina xwe bimînin. Ev yani hûn dizanin ez çi xwe jî girêdayî bê hereketê min lê gerek wê rexnê min jî hebin. Ne tê mana ez wan hez dikim ez girêdayî wanim wê rexnê min tune bin. Em ê rexnê xwe bikin. Rexne çira û fenerê ronaya pêşa me ye. Ev tika bawer nabe ya. Wî ma zor e. Ê herî baş ma ne Atatürk bû. Yekû me her şer kir. Ne Atatürk ev çîka Kurda hemû karanî got şer bikin. Piştî şer xelas bû got hûn tune. Yani nizam çawa bêjim ya. Ev ne numune berî heftê heştê salî. Berî sed salî. Numune ne bû? Hîn tu van numuna nabîne hîn jî tu dikeve xewê de îja wê hin geşter bêjin de baba ma çawa dike bikin. Hatta wê hinek qebab axifin. Wê bê her qîrate kirî. Werbêjin. Ya gerek anketik çevirir. Hayır kandil gelek tişta hebe. Heger kandil hayır ve gelek tişta çene buye biraz çevir. Hun ne mecbur. Bir şeref namusu ne mecburin çekediğini. Kat mecburiyeti ortaya. O daynanin şey. Hani belki bejin. Kadın tak ekvattı. Yahu merik derken emekli general nabi işbirat tüm işbirat. Derken go ما 17 روجه 37 روجه تشكواني مجبرة كده بحمو إمكانات قواتي خواه حمو قواتي الدولة الترك وقل همبر يونان شربكن وقل همبر روسيا شربكن بوي قواتي چون سرقان ديلي قو پشتي حقوس شر 13 حب شهيده وانچه بود aynı var bu o gomerdو حب جنه geri lazım esir kırtım govan jmer bu 13 şehide mehan Ma hiç ve çe erişe binin zaten. O tecrübe çersali ya. Çersali kod tecrübeyi. Koziye ki deste PKK gerilla de deste devleta tüdütü neyi? Le
نظام çawa bû hinka nivîşt ji valar çêkirine, sirêj çêkirine, tiştine xwarinê dane wan nemazanin. Tir dibêriya durike. Hecalatê çî bavê ya. Çekê hember te kanînim xelas. Çima veya nabîne. Muxas ez vela bêjim, me dîsê saetê xwe tije kirin. û silav rêz û hurmet tê xwe pêşkêşî we dikim. Mala we hezar carî heva. Bimînin xêrê û xeşiyê de, şeva we bimîn xweş û her bijî mala we.